Hunermendê Ermenî Aram Tîgran ku ji bo hunera Kurdî gelek xizmetên mezin kiribû, di heftemîn salvegera mirina xwe de li Amedê hat bîranîn. Konservatuara Aram Tîgran hunermendê navdar bi kilamên wî ên bi kurdî bi bîr anî. Bernama bîranînê li hola Şanoya Şaredariya Mezin a Amedê hat lidarxistin û gelek siyasetvanên kurd jî di bîranînê de amade bûn. Aram Tîgran dengê azadiyê, sembola biratiyê. Dema navê Aram Tîgran tê gotin, herî zêde strana wî ya şirîn û xweş e, zimanê kurdî di guhên mirov de lê dide. Aram Tîgran her çiqas bi eslê xwe ermenî be jî, emrê xwe di riya muzîka kurdî û tekoşîna gelê kurd de dihorand. Ne tenê dostê gelê kurd, himekî mezinê muzîka kurdî ye. Hemû stranên wî ji aliyê guhdarên muzîka kurdî ve ji ber tên zanîn û gotin. Aram Tîgran êşên gelê ermen û êşên gelê kurd di parzûnekê re derbas kirin û kirin melodiyê nemir. Derwêşê Evdî, Feqiyê Teyran û destanên ku Derwêşê Evdî yên nûjen nivîsandin. Aram Tîgran li Qamişloyê ji dayik bûye û 55 salan stranên kurdî, ermenî, erebî, tirkî gotiye. Bavê wî ji tehcîrê filitiye. Aram dema neh saliye dest bi lêxistina tembûrê dike û di 20 saliya xwe de jî dest bi gotina stranan dike. Aram Tîgran ku beriya bimre çend caran hat Amedê û beşdarê festîvalan jî bû. Tîgran di heşta mehê heştan de sala 2009 de li Belçîkayê jiyana xwe ji dest da. Şagirdên Konservatuara Aram Tîgran bi stran û kilamên wî bernama yadkirinê xweş kirin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.